Divê her kesek bi zimanê İngilîzî biaxive. Li bajarê Amedê li kafeyekê de herkes mecbûr e ku bi zimanê İngilîzî biaxive. Müşteriyên kafeyê çay û qehwa xwe bi İngilîzî dixwazin. Lewra xwediyê kafeteryayê xwestiye ku kesên ku bi zimanê İngilîzî dizanin bikaribin pratik bikin fikrekî wisa hatiye bîrawî. Xwediyê kafeteryayê bi navê Mehmet Tahir Savaş di eslê xwe de li ser balsa nav bajêrê de ajotvane. Her roj rêwiya di nava bajêrê de dibe û tîne. Bi sala ji bo ku fêrê İngilîzî bibe çûye dersa zimanê İngilîzî. Lê dibêje derfet nebûye ku pratika ziman bike. Ji bo vê dibêje heger mirov bixwaze zimanekê fêr bibe divê pratik bike. Wî jî biryar daye ku kafeyekê veke û di vê kafeyê de her kesek bi İngilîzî biaxive. Di sê sala çûm ez elmîm ema minika bi xeber dana. Bi mêze kirim çawa bike Sonya viya tune yani bi elmê yarim dev jî berde. Em çûn van cê kursê ewê vanê cê xeberdanê em çû wê ra dime em çûn mêze kir em wî jî yani wextî belî heftê di rojayê saeta wî jî belî zehmet bû çûndinû hatina wî. İşte me got em jî akno vekin bira zehmeta wî nemîne bira herkes karibe kinga boğaz bira wî çaxî war xwazî ra serê wî were xwazî danê ware xwazî bira êvarê were. O me jî tişkî bi fikir kir me dest pê kir bîzna Xwedê me vekir. I would like to drink cup of Di kafeteryayê de mamosteyekî hemwelatiyekî fasê jî wekî karkerekî kar dike. Müşteriyên ku tên kafeteryayê hem pirtûkên İngilîzî dikarin bixwînin, hem çay û qehwa xwe ji xwediyê kafeteryayê bi İngilîzî dikarin bixwazin, hem jî bi mamosteyê fasî re dikarin bi İngilîzî sohbet bikin. Valla yani az rast haber bidim 12 sal yani emçin okulu yani hani ser kitaba da yani marif ne alme. Hani tenliver am ne zanım az mezar dikem hani kafşiye az ben biya çiye az hani sual dikem juma dve hani dvejim biya çiye hani qada dve hani glas hani çıqa az pırs bikem av qada almem min farkı hani jibo mena wa da başa hani jibo yani az dikem varam insanlara haber bidim yani من أنا أزوج زنم أنا إنسان شقا خبر بدأ أوقع داوي بزيادة أوقع داوي بعلمه. Cara yekê kul bajarê Amedê kafeteryayekî bi vê rengî tê vekirin. Kafeteryaya bi navê eywana xwendina pirtûkên İngilîzî û kafeteryayê vêga li benda xwendevan û müşteriyên xwe ne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.